Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê girtiyên siyasî yên di zîndanên PYD de belav kir. Di daxuyaniya enekesî de hatiye ku piştî nêzîkbûna bi dawîhatina şerê terorîstên Daişê û rêxistinên terorî yên radîkal, rewşa Sûriyê beref qûnaqeka din ve diçe. û hewilina rij ji aliyê opozisyona Sûriyê ji bo danûstandinên zindî li gel rejîma Esed hatin kirin. Ew jî li gorî biryarê navdewletî 2254 ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re û di Kongera Riya 2 de ew pêngav hate bicihkirin. û bi heman daman de banga yekrêziya mala Kurdî ji bo yekbûna nêrîn û helwesta Kurdî û kar û xebata li ser çareseriya siyasî û danîna destûrî hate kirin. Enekesê di daxuyaniya xwe de dibêje ku wê di piraniya Kongerên Navdewletî de beşdar kiriye û her demê bang li PYD dikir ku dest ji karê deselatariya sermala Kurdî berde û bi taybet piştî rêkeftinên ku li Hewlêr û Duhokê li bin serpereştiya Serok Mesûd Barzanî hatine rêkeftin. Lê berûva jî PYD berdewam bû di siyaseta girtina xebatkar û beravanên doza gelê Kurd û dest bi girtina baregehên partiyên Enekesê kirin û dest bi sepandina leşkeriya neçar li ser ciwanên Kurd û derbazkirina îdeolojiya xwe di xwendinê de kirin. Her wiha PYD bangên guftugûyê paşguh kirin û guhdana ji dîtina rewşa guncaw ji bo serkeftina wan diyalogan nekirin. Lê berdewam bû di têkbirina peywendiyan bi Enekesê re û beşek ji endam û serkirdeyên Enekesê sorgûn kirin. Enekesê di daxuyaniya xwe de kiryarên PYD şermezar kirin û dadgahkirina wê ji girtiyan re bi nerawayî binav kir. û banga serbestberdana bidehan ji endam û serkirdeyên xwe di zîndanên PYD de kirin wek Salih Cemîl, Cünêyd Mecîd, Abdurehman Apo, Diham Ramadan Hesên, Alan Ehmed. Her wiha banga xuyakirina çarenivîsa Ehmed Sîdo, İdrîs Elo, Behzad Dursun, Nidal Selîm, Fuad İbrahîm û Cemîl Umar kir. Di dawiya daxuyaniya emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya ya Kurd li Sûriyê bang bo rêxistinên mafê mirovan û hêzên Kurdistanî kirin ku fişarê li ser PYD bikin da ku dest ji kiryarên xwe berde. Her wiha Enekesê tekez kir ku wek van kiryaran tu carê bandorê ser kar û xebata wê di cîbcîkirina daxwazên gelê Kurd nakin.